وەکو ئەم بکاربن هەموڵاتێکی ڕاست سووریەدا هەبوونا خوا وەکە گەلێک کورد تێدا ناز بکەن ئارمانجەمە یەکەمین و ئەم سووریەکی دەموقراتیک دەنە ناوەندیش بۆ وەک استراتیجیامە ئەساسی لێبەلێ بەهاتنە هەتەشە برێباز و کار و خەباتێک و دەدێمەشاندن و هەرتم ئسراراوی بە یەک ئالی بە مرکزی بناوەندی سووری برێڤە ببێ divê derê de îro em bêjin hemik xebatê têne kirin an jî hilwestê ku didê diyar kirin ew û xwestekên gelê Sûrî bi temamî bi taybet jî gelê Kurd roj bi roj em dibînin nayê pêkaniyan jî dijberî wê ji bo wê jî em wek gelê Kurd bi wê konferansê bi taybet bi derxistina wesîqa me esasê wê ku em bikarbin yani ew şanda çi bibe rasterast bi vê hikûmetê re nav diyalogên danûstandinê de be mafê gelê Kurd evin bi danûstandina xalek dibe xalek nabe xalekî têguhertin bi danûstandinê de digihin çareserî me nîrîna xwedanî lê nîrîna hikûmetê jî gereke rasterast bo gelê Kurd bo wê şandê re parve bike nîrînekî hevbeş dawî de derbikeve lêbelê ji damezrandina konferans rasterast hikûmetê ew şanda qebûl nekir û konferans red kir bi hilwestên ku em bêjin tund hem Ehmed Şerê wek serokê Komarê û her wiha dewleta Tirkiye ku em dizanin bi perspektîfê wê kar û xebat dike hikûmeta Şamê jî ev konferans red kirin û gelekî ku birêxistin kirî bi hêz bi quwet bi nîrîn û bi stratîjî bi wî gelî qebûl nakin endamê wê jî qebûl nekirin yani dema ku konferans qebûl nekir wê heme encamê ku ji wê konferansê derbikeve ne belge jî û ne jî em bêjin şanda ku hatî damezrandin wê jî qebûl nake her tim stratîjiya wî ser parçekirina gelan e